Ji destpêka sala 1940 ve Kurdên Rojhilatê Kurdistanê xwe bi rêxistin kirine. Yekemîn rêxistinên siyasî Komeleya Jiyanneweya Kurd bû ku di sala 1942 an de hate damezrandin û di sala 1945 an de endamên wê Partî Demokratî Kurdistanî ragihandin û pê re Komara Mahabad damezrandin bi serokatiya Qazî Mihemed. Lê piştî roxandina Komarê endamên wê tevlî şoreşa Mele Mistefa Berezanî bûn piştî vegera wî ji Sovyetê. Di sala 1968 an de cudatiyek di Partî Demokratî Kurdistanî de çêbû û ew bû du beş. Beşek bi PDK Êraqê re ma û beşê din xweste ku xebatên xwe serbixwe bike bi serokatiya Diktor Ebdirehman Qasimlo û ev beş li Ewropayê gelekî çalak bû. Di sala 1979 an de Qasimlo vegeriya welêt û hêzeke pêşmerge ava kir û pê re dest bi şerê Komara Îslamî ya Îranê kir ta sala 1987 an. Deverên ku hêza PDK Îran lê xurtin, Mahabad, Ormiyê, Serdeşt û Şîno. Komele weke rêxistineke siyasî li Zanîngeha Tehranê dest pê kiribû bi rêbaza Marksî û navê xwe di wê demê de Şoreşgerên Zehmetkêşên Kurdistanî bû. Û di dema ku danûstandin bi rejîma Xumeynî re bê encam derketin, komele li gel PDK Îran rahişte çekan û şerê rejîma Komara Îslamî kir. Bi taybetî ku piştî Xumeynî fermana El Cîhad li dijî Kurdan derxistibû. Her wiha xebatên leşgerî di destpêka salên notî de bi dawî bûbûn. Şervanên Komele û PDK Îran di çiyê de dimînin û serkirdeyên wan li Ewropayê û li Başûrê Kurdistanê anha rûniştîne. Deverên ku Komele lê bi hêz in, Sinê, Seqez û Kirmanşan. Di sala 2004 an de Partiya Jiyan û Azadiya Kurdistanê PJAK weke şaxeke ji Partiya Karkerên Kurdistanê PKK hate ragihandin. Û ji sala 2007 an ta 2011 an şer li hemberê Komara Îranî kiribûn. Di havîna 2011 an de şerê herî giran di navbera PJAK û hêzên Komara Îranî de qewimî bûn û li dirêjahiya du mehan ew şer dewam kir. Lê piştre agirbestek çêbû, piştî ku şoreşa Sûrî li dar ket û Êran xweste ku hemû hêza xwe bide rejîma Sûrî.